Piştî nêzîkî 16 demjimêran ji lêgerînê, hikûmeta Îranê ragihand ku Serokkomar Îbrahîm Reîsî, Wezîrê Derve Abdullahiyan û şanda ku bi wan re bûn di ketina helîkopterê de jiyana xwe ji dest dan. Sibe merasîma veşartina wan birêve diçe. Berpirsên Îranî dibêjin ji ber xerabiya rewşa hewayê helîkopter ketibû. Ji xeynî Reîsî û Wezîrê Derve heft kesên din jî bi wan re bûn. Hemûan canê xwe ji dest dan. Li ser pirsa gelo îhtîmal heye ku helîkopter hatibe teqandin yan jî soykastek be, Serokê Heyva Sor a Îranê dibêje niha ji bo wê yekê zû ye, ew bersivê di derbarê vê yekê de niha nadin. Li gorî madeya 131 ya destûra Îranê eger serokkomarê wî welatî bimire yan nikaribe welat bi rê ve bibe, wê demê bi razîbûna rêberê Îranê cîgirê yekem yê serokkomar desthilatan werdigire, divê di 50 rojan de jî hilbijartin bêne kirin. Îro Mihemed Baqirî cîgirê wezîrê derve yê Îranê weke wezîr dest bi kar kir, weke wezîrê derve yê Îranê dest bi kar kir li şûna Abdullahiyan. Hikûmeta Sûriyê jî ji bo mirina serokkomarê Îranê şîna giştî ragihand, sê rojan şîne li Sûriyê. Beşar El Esed Serokê Sûrî di peyama sersaxiyê de ji bo Îranê piştgiriya xwe ji bo gel û wî welatî anî ziman. Êdî Reîsî, ev serokê ku gelek gengeşe li ser hebûn, li Îranê di meydana siyasî ya wî welatî de amade nabe. Di temenê 63 saliyê de, Helîkoptera heştimîn Serokkomarê Îranê têk şikest. Li navçeyeke cografî ya zehmet tevî heşt kesên din ji hevalên xwe ku yê herî diyar Ebdullahiyan Wezîrê Derve bû. همونطور که مشاهده میکنین بنده الان دقیقا جایی هستم که Bi awayê ku hûn dibînin ez li wî cihî me ku helîkoptera Reîsî Serokkomar û hevalên wî ji ber xirabiya hewa Şika û bû sedema şehîdbûna wan. Reîsî ku her hefteyê geşt ji bo parêzgehên cuda yên Îranê dikirin, serdana wî ji bo parêzgeha Azerbaycana Rojhilat bo vekirina bendava hevbeş ya navbera Îran û Azerbaycanê geşta wî ya dawiyê bû. Ev yek ji wan belgeyan e ku bihêzbûna têkiliyên navbera me de nîşan dide. Tekez peywendiya me gelek ji vekirina bendav û riyekê bihêztir e. Bi fermana Rêberê Îranê, Mihemed Muxbir, cêgirê yekem yê Reîsî, bûye rêveberê desthilata cîbicîkirinê. Her wiha Baqirî Kenî, cîgirê Abdullahiyan, bûye berpirsê Komîteya Peywendiyên Derve. Ew li ser mirina Serokkomarê Îranê, Wezîrê Derve yê Îranê û berpirsên din yên Îranî bûn. Pêwendiyên Sûriyê û Îranê jî pêwendiyên stratejîk in. Salên dûr û dirêj di navbera her du welatan de heye. Li Sûriyê min got şîne ew welat û berpirsên wî welatî gelekî xemgîn in.